Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ji suretê Tehrîm ayeta 10, 11 û 12 Rabbê alemê wiha kerem dike. Dibê Xwedê Teala ji nav wan kesê kafir, ji nava ê kafir nimûne û mînakê tênê ji pîreka Nuh pêxember û ji pîreka Lut pêxember. Ji nava ê kafir va pîreka dikê nimûne. Pîreka Nuh pêxember û pîreka Lut pêxember. Evan her du pîreka binê mehr û nîkaha ji ebdê me deheb ebdê salih de bûn. Di bin nîkaha wa de bûn. Lê belê van her du pîreka xayîntî mêrê xwe kirin. Ji ber vê yekê van her du pêxembera ti menfîetek, feydeyek li va pîrekê xwe nekirin û men'a wa jî ji ezabê Xwedê nekirin. Ezabê Xwedê ku bi ser wa de hatî û yê ku yê roja qiyametê bi ser wa de jî werê, van her du pêxembera ev ezab ser pîrekê xwe nedane alîkî. Û ji wan re hate gotin, De hûn jî bi kesê ku dikevin êgir, hûn jî bikevine agir. Van her du pîreka me got xayîntî mêrê xwe kirin. Lê belê ne xayîntiya ji alî namûsê ve. Lewra pîrekê ti pêxemberî xayîntî ji vî alî ve zina fahşatî nekirina. Lê belê xayîntiya ji alî dîn ve, ji alî îmanê ve. Xayîntiya di dîn de bi mêrê xwe re kiribûn. Îman bi mêrê xwe bi pêxember neanîbûn. Mesela heçî pîreka Nuh pêxember bû, bê çilo qewmê Nuh henekê xwe pê dikirin, pîreka Nuh jî eynî wilo henekê xwe mêrê xwe dikir, digot dîn e. Heçî pîreka Lut pêxember bû, dema ku mêvanê wî dihatin, diçû mêvanê xwe eşkere dikir ji milet re, digot vaye mêvanê me hatina, ê ji xwe qewmê Lut jî Fiîla wa ye pîs bi vê fahşatiyê bi vê zinayê va ku kesî ew fiîla şenî di alemê de nekir bi ewil wa derxist wa ew fiîl derxist wa bi xwe bi xwe bi hev re ew fiîla şenî dikirin û wextê ku yekî xerîb hatiban wî welatî jî bela xwe lê didan mêvanê bihatana bela xwe lê didan pîrekê diçû wan eşkere dikir. Ji xwe sebeb wê fiîlê jî Xwedê Teala qewmê Lut bire hilakê Û bi barana kevira bi ser wa de şiyan, bayê germ û sincirî û barana kevira bi ser wa de şiyan, bi vê hawayê xwe tala wa bire hilakê. Me ji vê dê me çi fêm kir? Dema ku însanek îmanê newênê, ew bi xwe emelê salih neke, ew bi xwe neyê qenc bê, zarwê pêxemberekî jî bê, pîreka pêxemberekî jî bê, ew pêxember nikarê wî ji ezabê Xwedê bidê alîkî, ezabê Xwedê nikarê ser bidê alîkî. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji keça xwe re gotiye, Fatîmayê gotiye, xwe ji wî agirî biparêze, ez nikarim Tiştekî ji te re bikim. Yanî îmanê bêne tu xwe bi xwe ji wî agirî xilas bike, nikarim tiştekî ji te re bikim. Kurê Hezretî Nuh jî di tofanê de helak bû û ji ber çavê wî ve kurê wî di avê de xerq bû, tiştek ji kurê xwe re nekir, nikarîbû. Kî qenc bê ew ê karibe xwe xilas bike, kes nikare feydê bidê. Û dîsa di eynî vî sûreyê de Xwe Teala nimûne ji nav kesê bawermend û mu'min Xwe Teala nimûne ji pîreka Fîrewn tênê. Fîrewn zalimek bû, kafirek bû, înkara Xwedê dikir û di Misrê de dawa xwedatiyê dikir. Digot Rebbê ehlê Misrê ez im, mezinê wan ez im. Lê belê pîreka Fîrewn îman bi Rebbê alemê anî, îman bi Mûsa anî û wadê ku Fîrewn pê hesahan jî wê da ezab û îşkencê û îşkence lê kir. Wî bi îşkenceyê jî kuşt. Pîreka Fîrewn di ber îşkenceyê de, di nava ezab de, di nav wê îşkenca Fîrewn mêrê wê golê dikir, ev dua kir, got, Ya Rabbî, li cem xwe, di cennetê de ji min re avayiyekê, malekê ava bika, min ji Fîrewn û emelê Fîrewn min xilas bika û min ji komela zaliman jî min xilas bika. Firewn mêrê wê kafir bû, lê belê wê ji bo ku îman anîbû, wê xwe xilas kir. Û dîsa Xwedê Teala nimûne ji Meryema keça Îmran tênê. Ew Meryema keça Îmran e ku namûsa xwe û dawa xwe parastibû ji xirabiyê. Me emrê Cebraîl kir pif kiriyê de ji rihê me pif kiriyê de, rihê ku me xuliqandiye ji wî rihî pif kiriyê de, pif kire paşila wê û diya me Meryem bi Îsa hemle bû. Û vê Meryemê bawerî bi kelîmatê Rebbê xwe yanî bi şerîeta Rebbê xwe anî û bawerî bi kitabê Rebbê xwe anî û ev Meryem bû ji kesê ku ji Xuda re îtaetkar bû ji wan a. Naxwe Xwe Teala di vî sûreyê de ji ê kafir jî du nimûna tênê û ji ê bawermend jî Xwe Teala du nimûna tênê ji bo ku em vana nas bikin deqena. Em ji xwe re ders û îbret ji vana bigirin. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê.